Her wiha eşkere ye ku di bingehê dewletê de milk, di bingehê milk de jî fethên eskerî û desteserkirin hene. Yê fetih dike xwedî ye. Vê yekê jî weke mafekî xwezayî û dest jê nabe yê encama çalakiya xwe dibîne û îlan dike. Dewlet, di serî de erdên ji aliyê hêzên desthilatdariyê ve têne zevtkirin û fetihkirin, ji tevayiya milk û xenîmetan pêk tê. Mînak, Memalîkeyê Osmanî hemû yê padîşah e. Ev pîvan têkiliya dewlet û fethên eskerî îfade dike û ev pîvan ji dewama rêûresma pêşî û sereke pê ve maneyek xwe ya din nîne. Rêûresm welê hatiye avakirin û di avakirina her dewletê de hatiye hiqûqîkirin û bi vî awayî hatiye meşandin. Beşê eskerî ji ber van sedeman wexta xwe weke xwediyê rastî yê dewletê dibîne ango xwediyê rastî yê milk dibîne û tarîf dike, rêwresma dîrokî li ber çavan digre. Milê herî bihêz ê yekdestdariyê ye û ev jî li gorî xwezaya desthilatdarî û dewletê ye. Jixwe hêza sîleh û mirovan a di dest de bi hêsanî vê jêhatîbûn û qabîliyetê didiyê. Burokrasiya sivîl car caran hewl dide para xwe zêde bike û hewldanên bi vî rengî jî bi darbeyên eskerî bi encam dibin. Li ber rohiniya van rastiyan mirov baştir dikare serwext bibe. Bêguman yekdestdariyên burokratîk û îdeolojîk ên ji wan re çîna ilmiye û qelemiye tê gotin di avakirina dewlet û desthilatdariyê de bivê nevê xwedî rol in. Lê bi qasî rola eskeriyê diyarker nînin. Amûrên dewlet û desthilatdariyê yên di dîrokê û roja me ya îro de bi ser re ser re jî bêne lêkolînkirin wê van rastiyan piştrast bikin. Ji aliyê mijara me ve ji xisûsên herî girîng a yekemîn, eskeriya yekdestdariya herî pêşketî û diyarker e. Çawa ku bi awayekî îdeolojîk tê pêşkêşkirin, esker û artêş ji bo şan, şeref û qehremantiyê nînin. Weke hêmana yekdestdariya desthilatdariyê ya dest jê nabe, ew hene. Bi xwe ekonomîk e. Artêş yekdestdariyek e ku xwe dispêre ekonomiyê, di ser ekonomiyê re û nêzî wê disekine, lê hatina ji wê misoger kiriye, li ber rabûna wê gelekî zehmet e. Bi tevahî beşên din ên yekdestdariyê neçar in pê re parve bikin û pê re li hev bikin. Di tevahiya pêşketin û bingehê xwe yê dîrokî de yekdestdariyeke bi kok a xwedîsazî û rêûresm e. Bi xwe yekdestdariyeke ji nêz ve bi pêşketina ekonomîk re pêwendîdar e, lê yekdestdariya çîneke welê ye ku pêdivî dibîne xwe ji ekonomiyê dûr bigire. Ji vî alî ve mîna ku xwe ji civakê dûr digire nîşan dide. Ya rastî beşê wan yekdestdaran e xwe bi sîlehên eskerî û yên ekonomîk ên herî baş gurçûpêç kiriye. Em analîza eskerî rast nekin, em bi temamî ne dikarin li yekdestdariya ekonomîk ne jî li yekdestdariya dewlet û desthilatdariyê serwext bibin. Her sê jî yekpare ne. Bi heman cewherî ango bi nirxê zêde yê civakê xwe xwedî dikin. Di berdêla vê de îdia dikin ku ewlekariya civakê, perwerdeya wê, tenduristiya wê û hatina wê ya aborî tedarik dikin, tenzîm dikin. Dewletgirî, dewleta îdeolojîk xwe bi vî awayî pêşkêş dike. Lê rastî bi awayekî din e çawa ku me nîşan daye. Eskerî û milîtarîzm milê herî xurt ê rêxistinkirî yên sermaye û desthilatdariyê ne, lewma li gorî xwezaya wê herî zêde civakê bixe qada xwe ya hukm lê dike û wê di qefesa xwe de bigire. Milîtarîzm tevî ku bi giştî di tevahiya dîrokê de û di dewletan de ketiye çaviyên civakê, civak kiriye kontrola xwe û hukm lê kiriye, herî zêde di serdemê Çîna Navîn de di bin yekdestdariya dewleta netewe de gihîştiye asta herî mezin. Di dewleta netewe de li ser navê artêşa fermî tevahiya civakê bi awayekî fermî ji sîlehan tê kirin, yekane yekdestdariya sîlehê dikeve destê artêş û dewletê û ev jî weke xisleteke wê ya diyarker derdikeve pêşiya me. Di ti dema dîrokê de bi qasî ku çîna bûrjwayê civak ji sîlehan kiriye, civak ji sîlehan nehatiye kirin. Sedema vê rastiya gelekî girîng ew e, mêtinkarî gelekî zêde bûye û li dijî wê berxwedanên mezin pêk tên. Civak bi awayekî berfireh û dewamî ji sîlehan neyê kirin, desthilatdarî nikare heta bi çaviyê wê yên hundir biçe û xwe bide ferzkirin. Jixwe wekî din jî civak nayê birêvebirin. Wisa xuya ye ku civakê nexin qefesa hesinî a modernîteyê nikarin serî pê re derxin. Her wiha ji aliyê artêşa medyatîk a serdema yekdestdariya fînansa global ve dor li civakê neyê girtin, civak nayê birêvebirin. Şaxên yekdestdariyên metinkar weke yekdestdariyên îdeolojîk-medyatîk, burokratîk eskerî pêk tînin û nîşan didin. Bi tayên qut nabin hevdu girê din. Şaristaniya navendî ya mezin û dawî bi hegemonê super û hegemonên din ên herêmî re bi hevkarên xwe hemûyan li ser û hundirê civakê xwedî sermayeya endustriya sîlehan a dêwane ya xwe dispêre milîtarîzmê. li gorî yekdestdarên din li pêştir e, ev jî ji vê rewşa wê ya dîrokî û rojane bi xwe tê. Milîtarîzm bi faşîzma yekdestdariya kapîtalîst re tê wekhevkirin û ev jî maneya xwe ji cewherê vê rastiya wê digire. Bêguman tevahiya civaka xwezayî û di tevahiya dîroka nivîskî de civak bi şêweyên cûr bi cûr li dijî pêşketina milîtarîst a şaristaniyê xwe gelekî parastine, bergiriya xwe kirine. Rêûresma jê re xweparastin tê gotin jî di nava hezarê salan de bi berxwedan û serhildanên cûr bi cûr bi şêweyên artêşên parastinê yên gel û gerîla bi sazî bûne û şerên mezin ên parastin û bergiriyê meşandine. Bêguman em nikarin şerên parastinê û şerên yekdestdariyên milîtarîst wek hev bibînin. Ji aliyê naverok û cewher ve di navbera wan de cudahî heye. Yek ji wan karaktera xwe antî-civakkir e, yê din jî civakkir e. Şaristaniya demokratîk li ser bingehê sîstematîzekirina xweparastinê li dijî milîtarîzma şaristaniya navendî civakê diparêze û bergiriya wê dike.